Solîn Mihemed Emîn ji Qamişlo li gel min e. Solîn bi xêr hatî. Te îro konferansa Kurdî li Qamişlo romal kir û bi gor ku ez min bihîst dibêjin niha şahiyeke gelekî mezin li bajarê Qamişlo heye, şahiya sazkirina vê konferansê. Rewşa Qamişlo niha çi ye? Belê dil bixwîn dema te xweş bê. Rastî ji sibehê ve hîn wextê ku ew konferans hebû xelk amadekariya xwe dikirin lê li bendê bûn ka ew ragihandina helwestê wê çi bê gelo ew konferansa rojnamevanî wê çi bê helwesta Kurda wê çi bê îro. Ji bo wê jî xelkê piştî vê konferansê dest pê kir ne şahiyeke tenê ye dil bixwîn gelek şahî ne her taxek her Cihek li vê derê şahî li vir daxistina otombîlên alên Kurdistanî û fermendaran û rêveberan û serokan hildana wek ku em dibihîzin û em dibînin jî xelk li vê derê bi cilûbergên Kurdî derketina meydanê û Dixwazin gelekî kêfxweşiya xwe bidin xuyanîkirin. Ez îro gelekî me agahî dan. Ez dixwazim li vir helwesta xelkê yan jî nerîna xelkê li vê derê bigirim. Xanimek li vir heye bi navê xwe Gulîstan e. Kerem ke li vê derê xanim Gulîstan ciya heval e. Hestê te çi ne? Te îro bihîst ku Kurd li hev civiyan û rûniştin û bi vê helwestê derketin. Êvara we bixêr, bixêr û silamet wek bê ev roj gelkî xweş e ji me re. Yanî îro roj gelê me Kurd giş bûyî yek yanî ev rojek gelkî ji me re gelkî bi kêf û xweş e. Ez vê rojê li gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Tu zarokê xwe bi cilûbergê Kurdî derketina. Hûn ê heta kengî vê şahiyê dom bikin? Hûn şahiya digerin? Li ku de govend û hofk li ku de bimê xwe lor bigirin. Hûn li şahiya digerin ha ne wilo? Xweş e. Yanî rok gelkî xweş bi nisbê ji hemû kurda re. Belê gelek spas. Li vê derê jî keçikeke bi navê Perwîn e. Dixwest gelekî ji bi min re biştexilê. Perwîn tu çawa yî? Ev çi ale te raştiyê de û tu çi hestê te ye? Çi şiûrê te ye? Vê rojê ez gelek Kurd Yala Perwîn hê biçûk e mezin bibe wê zanibê hê bêhtir bêje. Ne wilo Perwîn lê ala Kurdistanê raştiyê de û bi cil û bergên Kurdî ye jî ez dixwazim dîmena bidime we ku niha ji Qamişlo zêndî bû were ye. Ku belê. Belê ev dîmen wekû têne xuyanîkirin ku alên Kurdistanî hildana, alên Hesedê ne. Wêneyên serok û fermandarên Kurdan a xelk kêfxweşiya xwe dina xuyanîkirin li vê derê. Rastî hejmareke gelekî mezin ji xelkê derketiye meydanê. Belê xelk jî her careke ku komcivîn yan jî ci bûyerên ku çêdibin bi vî rengî heger serokên Kurdan, rêveberê Kurdan yan jî aliyên partiyên Kurdistanî ku li hev dicivin dest pê dikin derdikevin meydana ev jî wekû tê xuyanîkirin ku ewqasî ev milet ev Kurda li hêviya vê yekrêziyê û yekhelwestê ne beliye ku hemû bi hev re bi yek rengî bi yek helwestî kêfxweşiya xwe dine xuyanîkirin. Li vê derê jî otombîlên û xelkên nîşana azadiyê dihildin jor û dixwazin helwesta xwe yan jî nerînên xwe û kêfxweşiya xwe bidina xuyanîkirin ji me re. Belê ez dixwazim vê bêjim jî ku ev otombîl çima li vê derê bi taybet in? Ji ber ku ez li Parka Azadiyê me li vê derê li cihê lidarxistina konfras îro li vê derê ji bo wê jî xelk wek nîşaneka serbilindayiyê ji xwe dîtina xelk hemî têne vê derê ku dixwazin ku li vê derê şahiya lidarxin û dengên strana hildin û kêfxweşiya xwe bidine xuyanîkirin. Belê Dilbixwîn dîmen berdewam in rastî ji ber ku gelek otomobîl hene û xelk hene li vê derê ku dixwazin derkevin meydanê û kêfxweşiya xwe bidine xuyanîkirin û şahiya li dar xin bi dîlan û govend. Wek ku diyar dibe hejmareke mezin e ji otomobîlan. Ev dîmenên zindî ne, temaşevanên hêja Solîn Mihemed Emîn peyamnêra Rûdawê ji Qamişlo ji we re pêşkêş dike. Piştî konferansê, piştî konferansa Yekrêziya Kurdî ev ev çi rê ye Solîn? Riya diçe ku derê? Belê ev niha em li riya ku diçê Amûdê, Amûda Ciya Mihemed wek ku jêr tê gotin ya bavê Mihemed e û li vê derê ser destê min yê çepê jî Parka Azadiyê ya ku konferans îro li vê derê hate derxistin. Xelk jî li benda şahiyekê ye ku çêbibe ji bo li berê xwe didina parkê lê hîn şahî dest pê nekiriye li vê parkê ji ber ku Îro gelekî karvedan li wê derê hebû. Ji bo wê jî ev dîmenê ku niha dibînin ev bû cihê ku îro konferans û heme aliyên Kurdistanî ku lê hazir bûbûn. Ev e Parka Azadiyê jê re tê gotin ku ser riya Qamişlo, Amûdê ye. Hemû aliyên Kurdistanî li vê derê bûn îro û gelekî jî tevgereke ewlehiyê hebû û hêzên Emerîkî jî hazir bûn li wê derê ji bo parastina wan kesayetiyên ku hatibûn li vê derê hazir bûbûn. Gelekî spas. Çi xweş e. Peyamnêra me Solîn Mihemed Emîn bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me. Zor zor spas Solîn.